Hêzeke leşkerî ji hejmareke welatên erebî bi nefermî li deverên rojhilatê Çemê Firatê bi cî bûye û bi şêweyekî nehînî li gel hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê bi serokatiya Amerîkayê ji destpêka sala 2014 de kar dikin. Erê li gorî jêdera malpera Basnews daye diyarkirin ku ew hêza erebî ya ku ji dehên çekdarên Siûdî û Îmaratî û Urdunî pêk tê ji destpêka sala 2014 de bi nehîniyeke bihêz û bi hemahengî li gel Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê li başûrê bajarê Hesekê kar dike. Ew jî di çarçoveya proseyên çavdêrî û şopandinê, herwiha peywendî li gel hozên deverê ji bo ku li gel wan bisekinin li dijî Îranê. Serbar kir jî ku beramberî wê hêzê jî bi dehên hezaran ji çekdarên Îranî û Hizbullaha Lubnanî li rojhilatê Sûriyê hene û ameje kir jî ku bi tenê bêhtirî 20,000 çekdarên Îranî li devera Bokemal ya sînorî bi Iraqê re hene. Hemanê jêderê tekez kir ku heman hêza erebî ya ku ji destpêka sala 2014 de bi hevpeymaniyê re kar dike bi şêweyekî fermî di demeke nêzîk de wê derbasî rojhilatê Firatê li rojhilatê Sûriyê bibe û ameje kir ku guftûgo di navbera her sê welatên navborî de ji bo şandina hêz nedî ji bo heman deverê berdewam e, ew jî bi mebesta rêgirîkirin li pêş avakirina heyva Şîî li Sûriyê. Ev liv û tevger hat piştî ku serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed gef li hêzên Sûriyaya Demokratîk xwar ku divê deverên di bin kontrola xwe de radestî rejîmê bike yan jî wê hêzê bi kar bînin. Herwiha ragihandina hêzên Sûriyaya Demokratîk û PYD ku ew amade ne bê merc danûstandinan li gel rejîma Esed bikin. Lava Ebdo, Ark.